Azadiya Şingal ya duyemîn tê de avakirin. Ji ber wê yekê îro em li vê derê ne konferansa me ya Şingal bi şiyara axa xwe, ava xwe û jiyana xwe komînal bikin dest pê diket ev konferans. Ji berî de em xêrhatina her kesekî dikin li vê derê hadir bûyî. Bi taybetî mîvanên me yê ji Qendîl û Mexmûr hatîn yên belediya. Her wisa hevalên me yê Bakur û Rojava jî xwestin werin. Destûr nehate dayîn. Em silavê xwe ji vê derê heta wir ji wan re dişînin. Mêvanên me yê hatîn ê Qendîl û Mexmûrê kêfxweşiyek li konferansa me de dane avakirin. Em her wisa xêrhatina her însanekî dikin li îro li vê derê hadir bûyî. Her wisa heval hemû zanin sîzdeyê vê mehê roja rizgarkirina Şingal bû. Bi kedeke mezin Şingal hate rizgarkirin. Bi keda a wan şehîda ew ê ke ruhê xwe li ber vê axê de dayîn. Em di ruhê wan şehîda û hemû şehîdê tekoşînê em hevala hemû daweyî deqek rêzgirtin dikin. Em jî ser navê Rêveberiya Xweser xêrhatina van hevala hemû dikin. Bi rastî jî em çi bêjin ev kombûna me, ev hadirbûna me li vê derê ev saya şehîdên me bû. Heke ne ji xwîna wan şehîda we belkî niha me nikarîbûn li vê derê hadir bibin. Ji ber vê yekê jî tiştê herî muhim li Şingal de şehîdên me ne û em şehîda hemû bîr tînin li vê rojê û em vî konferansî li Rêveberiya Xweser pîrozî dikin li xelkê Şingalê li tevayê hevalan. Bi rastî jî ev konferans wê em bawer bikin encamekî baş derkeve ji ber ser asasekî belkî niha berî niha ev beledî karê xwe dîsa dikir ne ser komînal kê. Niha li vê rê em ser vî şiarê beledî ser komînal bêne avakirin. Bi rastî jî em bawer dikin encamekî baş derînê. Niha em li vê derê em Her însanek karê li vê derê nêrîna xwe jî bida, karê nîqaşên xwe jî bika. Em çawa ser vî esasî, ser esasê komîn û komînal em her tiştî xwe bidine avakirin. Belkî berî niha jî me got li ser meclisa re bila komîn çêbibin heta niha wek em bîjin Pêkhatî pêk nehatiye. Li vê derê em niha dixwazin ev komîn bibiya asaseke Şingal de û em her tiştî xwe ser komîna ava bikin. Ji ber hûn hemû zanin tiştê wek em belkî em bi zimanê hinek heval me hene bi zimanê Kirmancî yan zimanê kurdî nizanin komîn û komînal çî ne. Em ser esasê cemîyat wek cemîya teawunî ye belkî hevalên me di ereb gelek jî vê dirê ne. Ew ser vî esasî em karibin her tiştî xwe bidine avakirin. Ser esasê lijna, lijnên Ên her tiştî lijna li Şingal bêne avakirin û ji wan lijna em bîjnê tê wek bi zimanê erebî belkî Şingal jî paya bîtir bi erebî peyvê ên me tên em li ser asasê cemîya teawunî ya em her tiştî xwe ava bigirin. Em em bikin ev noqteke ji ji ên asasê dike em destpêka Lijne û cemîyetê xwe em ji vê rê ava kirin û em dîsa xêrhatina hevala hemû dikin û ser sera û ser çava hat. Em spasiya heval Hisên dikin bo ji bo peyama wî. Heval Ferîda bila kerem ke pey. Em serî de vê konferansê ya belediyê em ê Serok Apo pîrozî dikin. Em ê şehîdê xwe hemûka pîrozî dikin. Em hevala hemka pîrozî dikin. Em miletê Êzidî pîrozî dikin. Piştî ev pêvajoya serokatî dest pê kirî, lazim e em weke rêxistina Şingal jî ser vî asasî em rêxistina xwe nû bikin, em konferansê xwe çê bikin, em civînê xwe çê bikin. Ji xwe serokatî gelek muhimtiyê de komîn e. Em jî weke rêxistina Şingalê em Komînê xwe ava kin. Em ser navê ê tajê vê konferansê hemka pîrozî dikin, seroka partiyê pîrozî dikin. Ez ji xwe belediya a Şingalê, tabî rêveberiya xweser, ev bûye 11 sal kar û xebat hatiye meşandin. Belediyeke a hikûmetê Şingal de nebû. Wextê belediya Şingalê a tabî. Rêveberiya Xweser kar û xebat meşandî. Nuha gelek tişt hatine avakirin bi ked û te'ba belediya a Geliya Şingalê bû ya Rêveberiya Xweser bû. Van taliyê van salê talî belediya hikûmetê hatiye a Şingal lê fe'lek Şingal dernekiriye, kar û xebatek nemeşandiye. Lê ji dilê xwe, ji keda xwe, te'ba xwe vê belediyê Gelek kar û xebatê Şingal de ava kirine. Nuha em berê xwe binêrê. Şarih şarih kê da'me a miletê Êzidî kiriye ji xêrî belediyê? Kê hedîqe çêkirine ji xêrî belediyê? Kê paqijiya a nê milet kiriye? Tiştekî gelekê pîroz e. Wextê mirov ya ev beledî nê miletê xwe pijwîn bike. Tiştê pîroz belediya. Tiştê qîmet belediya. Belediya Rêveberiya Xweser a. Belediya Rêveberiya Xweser ev yandeh sal a bê navber kar û xebat Şingalê daniye meşandin. Nuha em serbilind in di vê belediya Şingal û vê konferansa hatiye çêkirin û ser navê Tevgera Azadiyê ji Cînên Êzidî Tajê Ev vê konferensê serokatî pîrozî dikin, em dîsa hevalê xwe şehîdî pîrozî dikin û em miletê xwe êzidî pîrozî dikin û em hevalê me belediyê pîrozî dikin ij be ev te'b û keda a yanzdeh sale Şingal de dayî em wan hevala pîrozî dikin û endamê berî nuha belediyê de kar û xebat meşandîn em wan jî pîrozî dikin û em bîjin li ser xêrê vê konferensa wan. Em gelek spasiya heval Ferîda dikin ji bo peyama wê. Navê min Amed Ela, endama Koordînasyona TAJÊ. Ji dûr nêzîkî xelkê me yê Mexmûrê, xelkê min a rê Qendîlê heçê hatî û gelê me û miletê me delagê li vir hadir bûn û xêrhatina Ahmet kir û em bên konferansê li serokatî û şervanê serê çiya û malbatê şehîda û şehîdê xwe em pîrozî dikin. Konferansa Şaredariya Şingalê ev bû yanzdeh sala xizmeta gelê xwe dike, miletê xwe dike. Rêya û çêkirinê, avê weziandinê, muwelidê dike herebê, paqijiya nêv şaraa. Xêr û taziyê miriya êt şehîda paqijiya derdorê çadira dike, çadira vedigirê, çadira ew dike. Kar û xebatê vê şaredariyê Şingal de daye meşandin ev yanzdeh sal e. Yanî kar û xebatekî naye wesifandin hingî kar û xebatekî baş daye meşandin û em vê vê konferansê kadir û karmendê we jî pîrozî dikin û em li xebatkarê şaredariya Şingalê û berpirsyarê wê berî jî li nêv kar de û heta ê niha em li hemiçka pîrozî dikin û em keda wan û tehba wan winda nakin. Em dixwazin li keda xwe xweyî derkevin, li tehba xwe xweyî derkevin û ked û tehba ke li vir dihatiye dayîn li ber çavê wan bê û neye windakirin û neye ji bîr vekirin û xelkê me jî destek bide berpirsyarê belediyê û karmendê belediyê û kar û xebatê dene meşandin ew jî destek bidene tê derdorê xwe gelek gemaro nekin ya ew jî însan in ew jî amil in gelekê ne teab in ji ber ke 24 saeta ser lingan ev tiştekî bi zehmet e û em destxweşiyê li we jî dikin û em destxweşiyê li wan jî dikin û em destxweşiyê li dikin em komîta amadekar a ev konferans daye avakirin û serketiniya gelê me ye ya miletê me ye înşellah. Çêm Sûriye xela. Ev 11 sala bê navber ev beledî şixulê. Yanî belediya hikûmeta Iraqê li vir de yanî tiştekî ji me re nake û heta bi gazê jî nade me. Eger ne ji vê belediyê ne ava me hebû ne kehreba me hebû tiştekî me nebû. Yanî ev Şingal nû bûye Şingaleke ev serxwe û miletî jî radiye û gelekê em kêpî kêfxweş in û em li Seroka bo pîrozî dikin û em li şervanên xwe pîrozî dikin û li asayîş û li YBŞ û YCŞ'ê em pîrozî dikin. Em li hemû însanê ê heke vê azadiyê li vê rê bişixulin em li hemû pîrozî dikin. Navê Rêveberiya Şingalê, navê Meclisa Xweser, em xêrhatina hevalên me li Mexmûr, hevalên Qendîl, ji dûr û nêzîk hevalên hatîn li vê derê hazir bûn, em xêrhatina wan dikin, xêrhatina hemû hevala dikin li vê derê hazir bûyîn. Em vê konferansê li hemû xelkê Şingalê pîrozî dikin û em dibîjin serketin a miletê me ye, serketin a Şingalê ye û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Encamên konferansa duyemîn. Konferansa me di dîroka 30 11 2025 an bi îşara em ê bi şaredariyên gel xwe em ê bi şaredariyên gel ava xwe, axa xwe û jiyana xwe komînal bikin. Bi tevlîbûna 350 delegeyan bi coş û kelecanek mezin dest pê kir. Konferans bi tevlîbûna hevserokên şaredariya Mexmûr, Qendîl û peyamên ji şaredariyên gel yên Şoreşa Rojava û şaredariyên Bakurê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê hatî hêz û moralek mezin da konferansa me. Konferansa me bi vê hêz û moralê dest pê kir. Rojevên di konferansê de hatîn nîqaşkirin û xalên derketîn pê weke çareseriya hemû pirsgirêkan daniye holê. Lewma Şaredariya Gel a Şengalê ji nû ve ji nû ve xwe bi navê Yekîtiya Komînên Şaredariyên Gel yên Şengalê bi rêxistin kir. Li ser esasê belediyên gel li ser esasê belediyên gel civakî bibe hêz û Îradeya gel derxê pêş di konferansê de sîstema xwe ya rêxistinbûnê ji nû ve girt dest. Di vê bingehê de wê yekîtiya komînên şaredariyên gel di hemû beşên civakê de xwe bi rêxistin bike. Di nirxandinên konferansê de hate diyarkirin ku li hemberî hişmendiya desthilatdar em ê bi yekîtiya komînên şaredariyên gel hişmendiya civaka demokratîk pêş bixin û bi xebatên hevpar esas bigirin. Di konferansê de hate ziman ku komîn şêwazê jiyana civakî bi xwe ye. Civak ji bona hebûn û nirxên xwe yên madî û manewî ava bike, her tim pêwîstî bi jiyan bi jiyaneke hevpar û komînal dîtiye û bi hezarê sala jiyan kiriye. Jiyana komînal a civakî ye. Lê di roja îro de sîstemên desthilatdar şaredarî ji destê gel derxistiye û naveroka vê vala kiriye. Ji bo civakek exlaqî, polîtîk, ekolojîk û azadiya jinê bê avakirin, yekîtiya komînên şaredariyên gel îradeya civakê ya xwe bi xwe bi rê ve bibe û xizmetkirinê ji xwe re esas digire. Ji bo dewlemendiyên ser erd û bin erd bixe xizmeta civak û hawirdorê xebat bike. Ji bona ku ji bona ku pirrengiya netewan Çand ziman û baweriyan ava bike, hişmendiya xweş hişmendiya xwişk biratiyê pêş bixîne. Li ser esasê em bi hişmendiya şaredariyên gel ên demokratîk, wekhev û azad ava bikin û pêş bixin di konferansê de nîqaş, plansazî û biryarên giring hatin girtin. Konferansa me destnîşar kir destnîşan kir ku ku jin pêşengê avakirina yekîtiya komînên şaredariyên gel e. Li ser vê bingehê di konferansê de rola jin bi berfirehî hatiye nîqaşkirin. Di pêşxistin û rêxistiniya şaredariyên gel de rola jinê wek pîvaneke sereke hate diyarkirin. Ji ber ku şaredarî xwe dispêre civaka komînal û nirxên demokratîk, wekheviya jin û mêr esas digire. Ji bo pirsgirêkên di navbera jin û mêr de ji holê Ji holê rabin konferansa me bal kişand ser sîstema hevserokatiyê. Hevserokatiyê ev jî weke modêla çareseriyê esas digire. Di vegera civaka êzdî ya li cih û warê xwe cih û warê xwe de bûye xwedî rolekê bûye xwedî roleke giring li hemberî siyaseta koçberiyê û fermana spî bi xebatên xwe ji bona jinû ve avabûna Şengalê hemû derfetên xwe seferber kiriye. Konferansê hedef daniye pêşiya xwe. Ji niha û pê de wê Yekîtiya Komînên Şaredariyên Gel. Ne tenê projeyên xizmetguzariyê wê di heman demê de aliyên perwerdehî, rojên çandî û hunerî, zindîkirina cih û warên dîrokî, derfetên xebatên jinan projeyan pêş bixîne û bike malê civakê. Li ser vê bingehê biryar plansazî hedefên ku konferansê daniye pêşiya xwe wê yekîtiya komînên şaredariyên gel di pêvajoya nû de bi hemû hêz û derfetên xwe pêk bîne. Em ê bi ruhê jiyana komînal û demokratîk di asta pêşeng di asta pêngavî de xebatên xwe mezin û berfireh bikin û berfireh bikin bikin bingeh ji bo azadî û xweseriya Şengalê 30 11 2025.